حکومeta Herêma Kurdistanê ji bo parastina welatiyên xwe di cîbicîkirina qedexekirina hatûnçûnê û biryar û rêkarên tund de berdewam e. Tendurustiya Herêma Kurdistanê jî dawîn amar û pêşhate ragihand li Hewlêrê 18 kesên din bi vayrosa koronayê ketin û li Parêzgeha Slêmaniyê jî 11 kesên din ji koronayê rizgar bûn. Di daxuyanekê de Wezareta Tendurustiyê ya Herêma Kurdistanê eşkere kir 18 tûjbûyên vayrosa COVID-19 li bajarê Hewlêrê hatine destnîşankirin, ji wan 8 mêrin, 6 jin û 4 jî zarok in. Li gorî daxuyaniya Wezareta Tendurustiyê her 18 kes berkeftiyên şînekê ne li taxa Karêzan û neşteciyên çend taxên din in li Hewlêrê. Heta niha hejmara kesên ji ber wê şîna li taxa Karêzan li Hewlêrê hate encamdan bi koronayê ketine, gehij 32 kesan û metirsî jê zêdebûna kesên hilgir li heman deverê hî jî heye. Girêdayê heman babetê hêzên polîs û zêrevaniyên Herêma Kurdistanê lê navçeya Daretû li Hewlêrê merasîmeke bihêdariyê ya mêrekî bi temen ku zêdetir ji 100 kesî kom bibûn ji bo li ser nimêj bikin ji hev xistin da ku wekî şîna din li welatiyan newê û kes nexweş nekeve. Komelgeha Sêbîran jî koberiya 14 rojan bi temamî ketbû di karantînê de piştî pêketina 11 kesan lê bi vayrosa koronayê roja yekşemê karantîna tendurustiya giştî li ser hate helanî. û tenê kesên bi koronayê ketine niha navenda pizîşkî ku jê re hatibûne veguheztin dibin çavdêriyê de ne û çareserî ji wan re tê kirin. Li alîkê din Sabah Hewramî bi rêveberê Tendurustiyê li Slêmaniyê ragihand li Parêzgeha Slêmaniyê jî 11 kesên din ji pêketiyên koronayê li deverên cuda rizgar bûn. Roja şemiyê 4 Nîsanê 2020 li rêveberiya Tendurustî ya Slêmaniyê ragihand li bajarê Slêmaniyê yê Herêma Kurdistanê yek ji kesên beriya niha tûşî koronayê bûbû canê xwe ji dest da. Ev pêşhate di demekî de ne ku Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê ji bo rêgiriyê li ber belavbûna nexweşiya koronayê bike, 48 demijmêr qedexeya hatûnçûna otomobîl û piyade bi temamî ji roja şemiyê demijmêr 12 nîvro ve qedexe kiriye û taniha berdewam e. Mesrûr Barzanî Serokwezîrê Herêma Kurdistanê derbarê biryara qedexekirina giştî ya hatûnçûnê roja şemiyê êvarê di Twîtera xwe de ragihand bû, piştî bi awayekî zêde bin pêkirinên rênmayên rûbirûbûna vayrosa koronayê hatine kirin, wan wekû hikûmet biryara qedexeya hatûnçûna bi temamî ji bo 48 demijmêran ragihand. Her wiha got ku pabendbûna rênmayan gelek giring e ji xelkê daxwaz kir ku di malên xwe de bimînin û dernekevin. Serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê got xelkê Kurdistanê nebiyanî rewşên dijwar e. Em dê pêk ve divê şerê koronayê de ser bikevin û hêvîdarin bi kêmtirîn zirar ser bikevin. Li gorî dawîn amarên Wezareta Tendurustiyê heta niha li Herêma Kurdistanê 232 kes tûşî koronayê bûne, ku ji wê hejmarê 85 kes baş bûne û 3 kes canê xwe ji dest dane.